Belê rojeva sereke li Iraqê niha rewşa hêzên hevpeymanan e. Hin alî li Iraqê diyar dikin ku hêzên hevpeymanan erkê wa li Iraqê tewa bûye, Iraq bi xwe dikare erkê ku hêzê hevpeymanan jî dike, taybetî jî çerçewa ewlehiyê de ew bi xwe di wê hêzê de ne ku bikaribin pêk bînin. Mijar germ e, li gel Abdullah Saleh, şirovekarê siyasî û endamê berê yê Parlamentoya Iraqê em dê mijarê bi berferehî biaxifin. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah zanî nuha mesele li Iraqê rojeva sereke ew e. Hin alî dixwazin ku hêzên hevpeymanan ji Iraqê derbikevin. Lê tiştekî balkêş ew e ku di li admînîstrasyon hikûmeta Amerîkayê de ne Biden, ne Pentagon, ne aliyekî pêwendîdar di vê babetê de diyar nekiriye em dê ji Iraqê vekişin. Vê mijarê ger tu ji min re şirove bikî. Silav û we, silav û hemî bînera. Dîtina min yanî vekêşana vekêşana hêzên Emerîkî a nihe ne mewzûê danûstandinê ye. Ew mewzûê hey evro We kombûna sibahî jî bêt kirin li ser hindê ye ino dumahîk înana erkê hevpeymaniya nêvdewletî ye dijî DAIŞ li Iraqê. Teb'an anuha li Iraqê de sê hêz hene. Hêza hêza NATO heye, hêza hevpeymanî heye we hêzên Emrîka hene ji dervey van herduka. Ev ê bête behskirin kotayî înan e bi hêzên Hevpeymaniya Nêvdewletî dijî daiş we îmzakirine îmzakirina rêkeftinên taze ye yên yên emnî we yên yên ne emnî jî yanî gelek babetên dî li gel Amerîka li ser mana hêzê wana Li Iraqê. Fe bi dîtina min mewzûêk vekêşana hêzên Emrîka wekû hêzên Emrîka ji dervey hevpeymaniya dewletî ev rûke ne behs ne ne mewzûê behskirinê ye û ez bawer nakim heta di kombûna perlemanî ji de eger eger nîsab durist bî û hate kirin mewzûê pî rengî bête yanî bête terhkirin. Ne bes kurd û sunne lê gelek şîe bi xwe jî dengî nadin bo derkeftina hêzên Amerîka êkcarî ji Iraqê, çunke eve dê boşatiyek emnî mezin li Iraqê çêkit û ev boşatiya ne di berjewendiya hîç layenekê de ye. Baş e kekê Abdullah kî alî ne ê ku dixwazin hêzên hevpeymanan vekişin? Bi heqîqet ew aliyên dixwazin ku hêzên hevpeymana derkevin ew in ew ê bi kiryara dijî wan dikin. Yanî a niha grûpên çekdar li Iraqê du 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 beş in. Beşek ew in ew ên ew ên girêdayî merceiyeta Sistanî li Necef. Ev ê te ne ew in ew ê daxwaza derkeftina hêzên Emrîka dikin. Ew beşe daxwaz dikin ew ên ku girêdayî merceiyeta Xameneî li Tehranê yanî ew ên bawerî bi wîlayetil feqîh hene. Ji ber hindê jî dibêjin welaî. Ve ji ber hindê yanî ew in welaî meselan Ketaîb Hizbullah e, Seyîduşşuheda e, Nuceba e, mecmûek grûpan in ev in ev ên kiryara Kiryarên heta bigehin hedê terorîstî jî di nav Iraqê de we ji derveyê Iraqê dikin, ne ji bo berjewendiya Iraqê lê ji ber berjewendiya layenên dî yên ne Iraqî. Kekê Abdullah dizanê yanî dîtinekî berfereh heye. Tê gotin ku ger hêzên hevpeymanan ji Iraqê derkevin dê aloziyên mezin li Iraqê rû bidin. Di warê aborî de, di warê ewleyî de, di warê yanî aştiya civatî de, di warê pêkve jiyanê de, heta di warê siyasetê de jî dê aloziyên mezin rû bidin. Tu çawa dibîne kekê Abdullah? Bi dîtina min. Di vî warî de divêt em lêk cuda kîn, hêzên hevpeymaniya nêvdewletî cuda kîn ji hêzên Emerîkî. Belê. Iraqê rêkkeftinek stratîcî dûr û dirêj li gel Emerîka heye. Ne li gel hevpeymaniya nêvdewletî heye, li gel Emerîka heye. Bi gorey wê rêkkeftina stratîcî ya dûr û dirêj hêzên Emerîkî dimînin li Iraqê bo pirkirina boşatiya emnî li Iraqê bi gorey gorey lihevhatinek nû navbeyna hikûmeta Iraqê û navbeyna Amerîka de. Ne hevpeymanî. Hev dîtina min hevpeymaniya nêvneteweyî wekû hêzek leşkerî li Iraqê dê bi dumahîk êt. Dê Amerîka jî û Iraq jî li hev ên ser vî mewzûî lê Hêzên Amerîkî dê mînin li Iraqê ji dervey hevpeymaniya nêvdewletî. Ji dervey vê hevpeymaniyê we renge karê wan hindek gorankarî bêne serkirin lê bi her hal ew hêze demê bêne bêne hêrişkirin yanî hêriş li ser wan çêbit van hêza mafê berevanîkirinê Ji xwe heye we eve dê êk xalên giring bit ji wê îtîfaqiya emnî ewa navbena Amerîka û Iraqê de çê bit. We ez qet bawer nakim ino yanî kes dawa bikit hêzên Amerîkî ji temamî ji Iraqê derbikevin ji bilî wan çend grûpên evên ne bo Iraqê şûl dikin wela awa ne bo Iraqê ye întîmaa eqîdatiya wan jî ne bo Iraqê ye. Yanî eqîda mezhebî di mezhebê şîe de eqîda wan ne girêdayî merceiyeta Iraqê ye lê eqîda wan girêdayî merceiyeta Wîlayet el Feqîh el Îranê. We xalek zor zor giring heye. Dîtina min Dîtina min yanî ev tiştên ev mewzûe nuke gelek zivirandî û redfi'lek mezin wesa çêkirî û perleman were rîne xwarê û çend perlemantera ewek çêkiriye îmza kiriye redfi'l e. Yanî redfi'la kiryara kuştina ewî serkirdê Hizbullah e ku ew ê çoyî dron hinartîne tewerê 22 li Urdun و xelkê Emerîkî eskerê Emerîkî kuştîn. Dîtina min kuştina vî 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 biraderî bêy Îranê nebîye. Yanî Îran Îran agadar bîye yan ji rengek ji renga rezamend bîye li gel Emerîka ku eve bêt lêdan. Ji ber çî? Çunke evî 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 hatî kuştin ewekê heye dibêjinê qewaid el îştîbak. Yanî qewaid el îştîbak navbeyna Îranê we navbeyna Amerîka de eve bî wextê li êk û du din mirov neêne kuştin. Yanî Amerîkî neêne kuştin. Evî ev qaîdet el îştîbak têk da. Qaîdet el îştîbak têk da we Amerîka redfi'l hebî ji ber hindê ez ez texmîna min û qenaeta min ya mezin ew e Îranê dest hebîye. Yanî bê aga nebîye ji lêdana evê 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 hatiye kuştin. Ji ber hindê ne di masleheta Îranê de ye. Iraq bi gehd edem yanî bê edem îstîqrarek zor zor mezin. Çunke Iraq nisbeta Îranê xetê berevaniya dumahîkê ye ji dervey sinorê Îranê. Gel gava ev xetê berevaniya li Iraqê gel gava têk çû, çi şerê hebit dê daxilî sinorê Îranê bit we eve Îran bi hemî renga hewlit dit xwe jê dûr bêxit. Belê. Gelek spas kek Abdullah Salih ji Dihokê li gel me.